Birêz Helat dema we xweş be. Yanî rêveberin, endamin hemî bi hev re gendeliyê dikin di nava hêzên ewlekariya hundirîn de bi taybet beşa dij narkotîkê, dij madeyên hişbir. We çawa karîbû van kesan bigirin û ev qas hêz di nava hêzên ewlekariyê de di destê wan de heye? Şev baş bû te ji bo hemî temaşevanan ji xwe we jî da xuyakirin îro beyana ku me da raya giştî derbarê va endama ew rêveberê ku di beşê me ê muxedîrate de kar û xebat didane meşandin. Ji xwe ev melefê ku me da raya giştî destpêkê Mensibê xwe dane şixulandin ji bo ku alemê em bêjin tehdîd bikin. Wek em bêjin hêzê ewlekariya hundirîn erkê me ye ku em beşê xwe, saziyê xwe, civaka xwe bi giştî em em bidine şopandin û di şopandinê de me nas kir ku destên va kesa ketiye nav vê em bêjin va madê pîs de û diziya ku di beşê muxedîrata de kirine. Belê. Pirsa din ji we bikim, niha gilî li ser evê beşê muxederata, beşê narkotîkê berî niha gihaştbûn ber destê we hetanî ku we dest bi lêpirsînekê û tehqîqekê kir. Rast e, em jî wekî hêzê ewlekariya hundirîn em jî em zarokê vî gelî ne, zarokê vê civakê ne. Em çend mila de gilî dihatin em li ser beşê muxedîrata li ser rêveberiya li ser endama. Li gor wê jî me jî dest bi lêpirsînê kir agahiyê ku ketine destê me de li gor wa em bêjin nêzî sê meha ser vî melefî tê tê karkirin heta ku me isbat û edilê ji xwe îtîrafatê wa jî hemî me dane raya giştî. Me me nas kir ku ev kes dixwazin saziya ku em bêjin bi xwîna şehîde hatiye avakirin, saziya ku bi gelê me bahwerî pê aniye dixwazin vê saziyê reş kin. Me jî xwest em bidine raya giştî û em ji her kesî re em bêjin Ev kesê ku va kara dike karê şexsî ne, ne karê em bêjin malê giştî ne dixwazin vê saziyê reş bikin û xwîna şehîdê me destê xwe bixine xwîna şehîdê me de. Belê. Niha berî demekê jî we ev kesên ku gendelî li ser bendên kontrolê dikirin we mikurhatinên wan belav kirin, îro jî yên madeyên hişbir. Qey çiqasî ev gendelî belav e hetanî ku hûn van operasyonan yan jî van lêpirsînan dikin û encamên wan jî ji her kesî re eşkere dikin? Niha em bêjin ji xwe di demê dawî de ev êrîşê ku li ser Rojava bi taybet em bêjin çêbûn, her kesî xwest erkê xwe yê şexsî bi kar bêne. Ji xwe em dikarin vê jî bêjin di her saziyê de, di her cihî de, di her malbatî de wê kesên ji wê kesên ku fikrê wan qirêj hebê, wê kesên ku distê wa lewitî hebê, kesên ku çavê wa birçî hebê. Va kesa jî dixwest yanî Sîfata xwe yê şexsî em bêjin heke li ser hewaciza bê di beşê me yê giran de bê dixwestin pêk bênin û wek me gotî ku saziya me reş bikin. Em bêjin bandora hinek kesa jî li ser endamê me hebûn ew bi rêveberiyê me bi taybet hebûn heta ku gihana vê astê û ev qa tevlîhevî çêkirin. Belê. Ev çend sal in ev kes di nava hêzên ewlekariyê ya hundirîn de rêvebertiyê dikin. Yanî naskirî ne yên ku van kara dikin. Hûn nabînin keşifkirina wan û dîtina wan û eşkerekirina wan hindekî dereng pêk hat ku behsa hindek mijara dikin bi rastî jî bi hezarên dolara bi deh hezarên dolaran di vî warî de fêde kirine. Rast e ji xwe xuwa jî xwe dane naskirin. Bi rastî jî ez karim bêjim di her du rêveberiyê ê giştî beşê muxadîrata ê Bakur û Rojhilatê Sûriye di ji endamê ê herî kevdin ew ji muesisînê ku ê ev beş dane avakirin û kar û xebat tê de damin dane meşandin û bi seda li ser melefata kar kirin û şebekat hatine girtin bi bi kar û xebatê bi rastî va kesa bûn ama ketine bin bandorê hinek şexsa hinek şexsa de fikrê wa hate guhertin û Çawa bi ketine vê kêmasiyê de jî heta niha jî bi rastî ji ber hinekî bi wek te gotî ku dihatin naskirin di nav civakê de bi hezara endam di bin destê we de dihatin perwerdekirin, kar û xebat bin destê we de dihatine dihatine meşandin. Em bêjin ku hek dereng bû çawa ku agahiyê ku hatin di distê me de giliyê ku çêbûn rexnê ku çêbûn hek em bêjin ji ji milet de bê ji civakê de bê ji saziya de bê ji endama de bê me jî li gor wê me lêpirsîn di melef de vekir û me kar û xebatê de dema şandin û li tehqîqata we heme heta em gihane encamê dawî. Belê. Slogana we ya di belavkirina vê de ku kes di jora qanûnê re tune ye, li gor ku we ragihandiye. Niha pirsa dawiyê zê ji we bikim. Ev xebata we, ev operasyonên we yên li dij gendeliyê bi taybet li dijî fesadê wê tenê di hundirê asayîşê de bimîne yan jî wê li derveyê wê hebe? Niha em wek Hêzê Ewlekariya Hundirîn û bi taybet Fermandariyê Asayîşê erkê me ye, kar û xebatê me ye ku rojane em beşê xwe bişopînin, em rêveberê xwe bişopînin, endamê xwe bişopînin. Ev karê me yê esasî ye. Niha em tenê ne wê di nava saziya Hêzê Ewlekariya Hundirîn de bimênin ji ber erkê me ye ku ev kesê ku dixwazin madên hişber ew muxedîrata ku bixwazbin Zarokê bi temen biçûçik bikine bikine xidmeta vî tiştî de dixwazin wî karî bikin ev karê me ye ê esasî ku em li ser dijî vî tiştî derkevin kî dibê ber bibê ber fermandar bê ber dabit bê ber rêveberî bê kî bê ber vî bê kesê ku distê xwe yê qirêj bikê saziyê me de ê ku bi xwîna hezarê şehîde hatiye avakirin Wê ew kes teslîmî edaletê bê û li gor sûcê ku kêriye gerek cezayê xwe bixwe û banga me ji ji gelê me re ji miletê me re gerek çi agahiyê ku bikeve distê wa de fewren werin giliyê xwe heke em bêjin heke raporê xwe teslîmî rêveberiyên asayîşê heke em bêjin yê bajara bê ê muqataata bê ê fermandariyê giştî bê bikin ku em karibin bi hevdû re destê hevdû bigirin em li ser vê fesadê, vê diziyê, vê bêexlaqiyê em kar û xebat bikin û baweriyê gelê me bêhtir bi me çê bibe û me dîsa got em careke dî dibêjin ev kesê ku ev qirêjî kirî, ev çavbirçîn çavbirçî û distê xwe avête malê vê rêxistinê, malê vî gelî, ev kes kesayet in, ne sazî ye, gerek baweriyê gelê me, miletê me bi me were û alîkariyê bidine me ku em karibin va kesên qirêj nav xwe bavêjin û teslîmî edaletê bikin ku sûncê herî giran kesê wilo bikin. Belê. Helat Mihemed ji Rêveberiya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn gelekî spas ku we agahiyên berfireh têkildarî van xebat û operasyonên xwe bi me re parve kir.